ئیسا مەسیح چما بووەکووکان بە دەبێژێ. مەتتا 13. و شاگرد هاتن و ji ئیسا re gotin ma tu çima ji wan re bi wekokan ve dibêjî. Wî bersiv da û got zanîna rêzên di derheqê serweriya ezmanan de ji we re hatiye dayîn lê belê ji wan re nehatiye dayîn. Ji ber yê ku hebê jî wî re bête dayîn û zêde bê û yê ku tunebê çi qas wî hebê jî dê ji wî bête standin. Ez ji ber wê yekê bi wekokan ji wan re dibêjim ku ew dibînin jî lê nabînin û dibihîsin jî lê nabihîsin û fam nakin û li ser wan peyxembertiya îşaya tê cih bo dibêje hunê bi guhên xwe bibihîsin û fêm nekin û hunê bi çavan bibînin û tu car hin nebijêrin ji ber ku dilê we li tew stûr bûye û bi guhên xwe giran dibihîzin û çavên xwe jî digirin bo nabe bi çavên xwe bibînin û bi guhên xwe bibihîsin û car din jî vegerin û ez wan baş bikim. Lê belê xwezî li çavên we bo dibînin û guhên we ku dibihîsin ji ber ku bi rastî ez ji we re dibêjim gelek peyxember û mirovên salih dixwestin wan tiştê ku hûn dibînin bibînin û nedîtin û tiştên ku hûn dibihîsin xwestin ku bibihîsin û nebihîstin. Pirtûka pîroz İncîl. Silav û rêz xweşik û birayên hêja.